Û em dizanin buhara Şamê wexta ku dest pê kir, rehmetiyê Mişal yek ji wan kesa bû ku bi hêz û bi gurî dest bi wê xebatê kir. Li ser rola wî ya rewşenbîrî, rola wî ya civakî, rola wî ya siyasî, avakirina şepêla paşerojê, niha jî siyasetmedar ku dostê wî bû, hevalê wî bû, digel hev wekû rewşenbîr kar kirina, wekû mafmirov, xebatkarê mafmirov kar kirina, Merwan Osman wê li ser rola wî ya ku di civaka kurdî de, di siyasetê de, di vê şoreşa Sûrî de ku îro li dar e û em hêvî dikin demeke nêzîk de xilas bibe, wê axaftina xwe bike. Fermo Merwan. Êvar baş. Sibeh bû. Sibeh bû pêşnimêjger mizgefta xwe şewitan û xwe di keskayiya xwe de veşart. Sibeh bû gulkujer di nîvê gulistanekê de xuya bû. Bi bêdengî, bi aramî gul av dan lê dawî serê tevan jê kir. Sibeh bû mirovekî nenas Li kolanê di nav xwînê de gevizî bû. Jineke nenas li ber cendekê wî mirovê nenas rawestiya, du rondikên ji xwînê û gulek li ser cendik danî. Sibeh bû. Sibeh bû kujerekî pir nas. Kujerekî nasdar, guleyek di sînga mirovekî nasdar diçand. Ew mirovê nasdar bû Mişal Temo û ew kujerê nasdar ma kujer. Bi rastî gava ku mirov li pêş dergehên şehîdan radiweste mirov bi hêrs dibe û direele. Nexasim di roja îro de gava ku em li ber dergeha şehîdekî mîna Mişal Temo rawestin em ê çilo bikin. Mişal Temo Ji dema ku min nas kir, dixwest rêçekê ji kurdewariyê re di hundirê Sûriya de ava bike. Wek hûn tev dizanin, Sûriya û miletên Sûriya û di nav wan de miletê Kurd, ew nasnama niştimanperwerî di hundirê Sûriya de nehatiye avakirin. Ji ber komelgeh, mujteme, wek komelgeh di hundirê Sûriye de nehatiye avakirin. Di dema dagîrkerkirina Fransa de, Frensiya dibê dikarîbûn heya radeyekê bingehê ji avakirina vê cografya siyasî ya ku li ser kaxeta hate nexşandin, bingehekê ava bikin û dikarîbûn bi rengekî ji rengan bi ser bikevin. Ji ber wek em dizanin gelek dewletê olî ya dewletê herêmî di hundirê Sûriya de hatin avakirin, ji wan yekitiya dewleta Sûriyê hat avakirin, dewleta Elewiyan, dewleta Durziyan, dewleta Helebê, dewleta Şamê. Lê ew dewletana gava ku karîbûn bi hesanî bê şer bibin yek, avaya nîşanekê ji mer didê û Fransa bi ser ketibû ku nasnameyeke niştimanperwerî ku hemî Sûriyan karî di hundirê xwe de bicivîne. Lê piştî wê ew rejîmên îdeolojîperest, Ew rejîmên ku bi tang û topê hikûmranî di hundirê Sûriya de zemt kirin. Ew karê ku hatibû kirin di ber avakirina nasnameya niştimanperweriya Sûrî de ew kare qurmiçandin û xwestin welat, niştiman, tune bikin, ji bona niştimanekî dê niştimanekî ku di mejiyê wan de ye, niştimanekî xewn e. Ji dêvla ji dêvla welatê Sûrî bû welatê Ereban. Ev yeka ya hêşt ku neteweyên dê ê ku di hundirê Sûriya dê mîna neteweya Kurd, ew jî ji xwe re li niştimanekî bigere, lê ew niştiman ne di hundirê Sûriya dê, ew niştiman ji dervî Sûriya, ew jî niştimanekî neteweyî ye. Hemberî niştimanê Erebî gereke Kurd jî bibin xwedî niştimanê neteweyî Kurd. Yanî hemberî Ereb, el-Weten el-Erebî gerek Kurdistan pê bibe. Di vê dekê de di nav Kurda de du nasname hatin xuyakirin, bi rengekî ji rengan ew her du nasname dijî hev bûn. Nasnameya netewî û nasnameya niştimanperwerî. Heya demên gelkî dirêj me gişa xwe didît em Kurd in berî ku em Sûrî bin. Ji ber tu derfet tune bû heta ku me bixwesta ku em Sûrî bin, lê tu derfet tune bû ku Sûriyetê bide me, ji ber Sûriyet hatibû hatibû yanî nîr û hoyên jêr hatibûn danîn ew nîr û hoyana Kurdan û neteweyên dê di hundirê Sûriya de ji bilî netewa Erebî tune dikin. Lê di guhertinên ku hatin çêkirin di dinyayê de û bi rengekî ji rengan bikêmayî ne bandora xwe yê siyasî lê bandora xwe yê rewşenbîrî li Rojhilata Navîn danîn, yanî mebesta min ew guhertinê ku di dawiya salên heştêyan de di destpêka salên notiyan de ku li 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 wê rewşa taybetmend ya di cîhanê de ew rewşa şerê şeş sal di navbêna du leşkergeha de ku hatin çêkirin dikarîbûn bi rengekî ji rengan hinek rûmet ji taybetmendiyên kulturî, ji taybetmendiyên rewşenbîrî re bidin xuyanêkirin an ji taybetmiyê ramyarî re. Yanî ew îdeolojîkên tund, ew îdeolojîkên hişk Bi rengekî ji rengan hinek ji wan hinek ziyan xwarin, ez nabêjim hatin reherifandin lê hinek ziyan xwarin. Di hundirê wê ziyanê de bîr û boçûnên di rûmet ji wan hate vegerandin, ew bîr û boçûnê demokratîk û mafê mirovan û meselê û. Di hundirê van taybetmendiya de di Sûriya de rewş ma wek rewşa berê. Rejîma Hafiz el Esed û ew Hafiz el Esed wek bav xwest bi rengekî ji rengan kurê xwe Basil di destpêkê de li şûna xwe li hikûmraniya Sûriya deyne lê piştî ku Basil mir bi lezgavî xwest Beşar deyne. Ev babeta han hûn dikiş dizanin lê mebesta min jê gaz bigihim dawiya wê. Di danîna Beşar de divê Beşar Bê mikyajkirin, divê Beşar bê xweşikkirin, di wê salên xweşikbûna Beşar de hewl dan hatin di hundirê Sûriya de ku hin derfet ji guftûgoyek sînorkirî re were kirin. Di wê derfetê de hin rewşenbîr ne siyasetmedarên berê, Hin ê ku di karê rewşenbîrî dikirin nivîskar bûn, helbestvan bûn yê Sûriya pê ketin dikarîbûn gotinekê bêjê, Em Kurd bi rengekî ji rengan em beşdar bûn, lê beşdarbûna me bi bi giraniya xwe vedigerê wek Kurd dibêjin vedigerê fedla Mişal Temo. Di wê demê de hevpeyvîn hat kirin di hundirê Sûriya de li ser Sûriya çi ye, miletê Sûriya çi ye. Ew îdeolojiya neteweperest ya erebî ya ku serdar bû ji dehên salan de di hundirê Sûriya de gelo Ew ne bingehek bû ji bingehên ku totalîtarîzm û diktatoriyet hate avakirin di Sûriya de. Gava ku em bixwazin ji hikûmraniya îstibdadiyetê û totalîtarîzmê rizgar bibin, ne gerek e lêvegeriyanek di bingeha îdeolojî û rewşenbîrî ya avakirina dewleta Sûrî de çêbibe. Di wê dekê de a ku nava wê lê hat kirin Buhara Şamê, Hate destpêkirin. Di sala 1998 de.